Ji Stenbolê silav li we bin, ev der podcasta Avesta ye li ser serencama Evdela Keskînê berpirsê Weşanxaneya Avesta em berdewam dikin. Beşa pêncem e, em gihîştin beşa pêncan. Sohbet jî germtir bû. Me li Enqerê hişt bi nasîna te ya Yalçın Küçük re. Yalçın Küçük helbet parantezek e ji bo hemû Kurdan. Bi ya te parantezeke çawa ye tabi pêşî ez dixwazim tenekî behsa bîranînên xwe yên bi wî re jî bikî. Dûra jî Yalçın Küçük di dîroka Kurdan da bi taybetî di dîroka siyasî ya Kurdan da parantezeke çawa ye ew parantez hatiye girtin yan hîna dumayîkên wê berdewam dikin. Tazem pêşî me çawa hevnaskir û çûbû tiştê navbera me de em behs bikin piştre me rê tikayî fikra xwe bêjî baştir e yani li ser doneyan em bipeyvin baştir e. Me toplum kitabı hevnaskir lê ji dilê min nehat yani ez neçûm. Duê navê de bawer dikim ber bi havînê bû em dîsa diçûn mala Beşikçî û heta rojekê ne ew piştre bû. Kitêb her tim me belav dikirin qaset tiştek meseyê ku me berxwedan tên bîra min şivan tê bîra min qopeyek dihat me de her kesî filmê rê ê Yılmaz Güney min sêbînê ew vêhase video qaset me anî bû li serê destpêkarê nîv saet kîne em hebû şivan û Mahmud Baksî behsa Necmettin Büyükkaya û Melike Demiragwa konser didan û falan em diketin her carekê bi grûbekê re li malekê mala biraderekî ji me mezintir ê berî me mezin bûne malê wan hebûn ê xwendekar ne müsait bûn xwarin çêdikin em diçûn û me ji xwe re sohbet dikir film temaşe dikir ve ê ku digirîn wê ku zan yani atmosferek pir Hesas hissî bû. Ber bi havîna heşt û heştê û heştê neh hebû tam belkî salê tevlî hev bikim. Operasyonek çêbû li Enqera. Gelek xwendekarê Kurd hatin girtin. bi çi tomatî? Li ser çi rêxistin yani ji bi çi tomatî? Yani kesek ku hatin girtin tiştekî way eşkere ku tu bêjî ev filan rêxistinin hê ew nehat bûye merhalê ji xwe. Yani şexsê bi serê xwe bûn, Kurd bûn. Tu zanî yani sebebek wisa pir konkret jî pêwîst nake ji bo ku dewletan ber Kurda operasyon bike falan. Hatin girtin ji derdora me jî du sê kes hatin girtin. Me xwe alî 14-15 heftre du hefte ser ve çûn tam tiştê xwe hazir kirin ê di mekteb jî xilas bem neçûn mektebê jî ez hatim li sêbînê êvara dawî hatin ez jî girtim. Lê ji ber ku ber bi dawiyê çû ez çend roja mam tişta min fehm kirî yani ew kesê li wir ji meselê rêxistinî yani wek mesûlê Enqera ê PKK Mehmet Hebû Kurdê Sarsê bû Sars bû Fayserî falan gelek kesê din hatibûn girtin. Piştre me fehm kir ku formê way endamtiyê hene. Yani ew agahiyê ku dewlet bi işkence ancak kar bêşte bigire wê jî nikar bêşte bigire ji xwe destpêkê de her kesî Di wê formê de wîsan diye wek ku tu bibe endamê komeliyek sivîl hemû agahî yani li ser hene. Bi fermî endamtiya PKK yani. Wekî wê tiştekî wek wê ew li deverekê li mala mesûl bi pişt portreya Mustafa Kemal de hatine girtin. Ew kes tev de hatin girtin. Yani 15-20 kes hebûn wisa. Ême ew nebû pêwendiya me ware nebû tenê mesele îddiayek hebû digot te yekî digot min kovara berxwedan ji filan kes yani ji min standiye xwendiye kovar jî nebû me kovar şewtan dibû piştî ku hatin girtin qasetê Kurdî falan hebû me tev de qasetê normal yani êstranên Kurdî bûn ku niha hemû bê ji sedî notê wan ji xwe bawayekî legal derketin piştî wê bi demekê falan. Wî awa îddia hebû û li ser ê ku dayî min jî berî wê hatibûn girtin ew îddia jî hebû. Yani diyar bû dema ez çûme min ev ji kê girtiye. Lê me nizanî bû. Me jî got yani em dixwînin em tezamin heye falan ez merak dikim li derdora me nizam çi bê me negot yani. Em derketin savcılıkê me got erê me xwendiye. Li ser wê em wek çavtirsandinekê falan em tev de girtin. Hemû girtin 4-5 meha em şandin
Ulucanlar cezaevi. Sonra Ulucanları mayı yani. Hapishane meşhur eri Esçum Yalçın Küçük lür bu. Çarpınç maha emlurman le hapseci yani rastip mira alakadardı bu. Yani Fıcı Berkartım em hapse gitmiştim mektep. Tıkon ev eğitim çalışması falan şeydi bun. Yani bıcımın da geleki garip. Und nava hev da bun yenku mesela ser nava peki hatine girtin tev da behev da. Eri gerek tevger hebun. Edinci hebun. Koşa gelek mesin bu. Ki hebu ve gidin kese Mesela dev sol hebu. Hüsnü Öndül hebu. Yalçın Küçük hebu. Ev Kemal Kahraman hebu. Ev dev soli hatı bu. Ama kurubeke. Bun herkesi eğitim çalışması. Gördün avancı hebu. Ama melhev nekir. Yani emheneki zede bseriye xabun. Mesulê Ankara Mehmet Gumulur nas kir piştî me hev nas kir gotiya em li te digeriyan derve. Em goçima dewlet gerek bigeri an wil gona em te digeriyan bihîst bûn ku mel derdora xwe berxwedan belav kiriye. Ev çawa tiştekî wisa ku varê me tiştê me wek rêxistinek alternatîf. Halbuki tun tiştekî me wisa nebû tun ne niyetek me hebû ne jî hêzek me ne jî tiştek tenê mera xwendin bû. ونشاوت تشتكي وسط كنا وش من غريبات يا مجو قنجيد بيجن قنجي ميكرو يعني ما أبقاس شكدايا برشا خو تاش كدري فلان تانية بروبانداته كيت بنا بير خستني تشتي وسا نعم بما مراب مالدر ون بدي تانا ما بلكي تشتي خراب جيبه بكرا وساج من ده غريب هاتبو بشتري مديت çik ne bu yani usa eğitim çalışması falan da hatın işte garip bir evin mi gotola bu bornez yani tujvan tiştara ne behtir argumentin çabgir bun çabgiru pirre xistini u bahsa serdemen komunalun zamçı falan ya met gamrul ser problem yaxaya konkret beyben ser çvaka xal ser kutuya xaz mani xa millet ma tşrawşede am tş hali dana am nikan hep zamanı xop beybenun çi yani mesela ne mesele ideolojik joja peşive من تجار المسألة كرديك مسألة إيديولوجيك حرمة عمنش حمو فكروا تشترى هي اللي مسألة كما سي إيرو هيجي وصايا بلا أم بسري خو بن آوايا كي كارب بن خديه مالا خو بن بانه كده ببانن بشتركي بخوازي سيستمك شاوا تشكي سربستا البجارتن هي ريدن هنن زامچانه بي آواي yani peşi gerek emjban qaydu benda xlas bibin. Hapishane ji bo xwendinê min gelek baş. Bikaranî ve ji bala Yalçın Küçük'ten tim spor dikir, nizamçı spor dihat ji min tiştinat pirsî lê birastî ez belkî niha garîb xweş nê fehm kirin lê min zêde rû neddaye. De kêfam jê re nedihat yani ew tiştek û dinivîsan. Qayşa yek bûyan? Qewşok mezin bû herkes. Gibi hemû behev rabûn. Giştî li wir bûn ê siyasî tev de. لوربون پشترا او بری ما درکات بری درکه هات گفت تشتکی تخوازش دروز بیشم نظام چی فلان میشی ناسیمم گفت ایل بندی من تشتک خواست نظام چی فلان درکتیه درنکتیه تلفن gidiyor. Piştre mahkemame çebu avukat şant İlhan merveki sendikacı ha bu nafaş navi naib İlhan çubun hatam naib biramin ev şant mahkemame em berdan em çend kesek u ew ku formê wan nebûn ew tev berdan. Givaş işkence heb Na. Yani zextek psikolojik û şik hebû saat bêje ama ê berî me ê mesul wan kiribûn bellî bû yani xwe ferişan dibûn em bi ware rûbirû kirin me kes bi rastî jî me nas nedkirin yani. Alaka me bi hevtin hebû. Piştre em derketin di sê roj piştre telefon kir got em dixwazin te mêvan bikin. Yalçın Küçük bi telefon kir. Telefon kirim te mêvan bikin kesek şand em çûn li Mülkeliler Birliği û çaxî mekanê meşhur Ankara ku mesela. Jî nîqaşan jî hatta bu xwesta jî tu nikare. Nîqaşên teorîk yên siyasî. Em çûn li baxçe Mülkeliler rûniştin. Masa şekirna Araq falan baxar bi hevre. Li dest pê kir yekem gotin awî got te bibe yazı işleri müdürü yani berpirsê karên nivîsaran toplumsal kurtuluş. Ez şaşmam piçekî. Wî çaxî heta berî demekê jî tu zanî berpirsê nivîsara ne
mesuliyê giştî berpirsê nivîsara ew kes bû Mesuliyet fermiye her tiştî. bişînê hepsê nana Bu bu alaka hepsi. wî bêhtir jî kesê ku demek dirêj kesê ku tu xestin derkevin Ewropa Derva. mehekê dimha jimarek du jimare mesuliyeta kovarekê digitin serxwe de Doz lê vedibû. davet bû piştre bi awayekê derdixistin diçûn derve yani. Min got na. Got çima? Got em ewqas karî bo Kurda dikin û nizam tunekê kî bike min got yani her tim karî berdestî bila Kurd nekin. Yani eger bi rastî tu difikirî ku ez dikarim vî karî bikim Dikare merkeze karî gidin. wê şangeriyê bikim gotê kitêbê me hazir bike min got tecrübeyek min tune ez xwendevanekî başim tenê ewqas. Got ez bawerim tê karî bê bike lê min got çaxî eger ez vî karî bikim ev ne yazı işlerî müdürlüğü ev berpirsiyariye giştiye koordinatör e gene yan yönetmeniye wek fiilî ez ê vî karî bikim lê ez nabim mesulê karê nivîsara ku dijmara dua de bişînin hepsê yanî got tamam got tamam gam nake ez çûm wî çaxî kitêba yekem got em kitêbek wisa hazir kin min dest pê kir redaksiyona kir tasiyaya kir navê me bellî kir naverokayê bergê me da çêkirin Toplumsal Kurtuluş'un Kürt davası Kitêba wî bixwe bû. ew mehkemê wan û ew tiştê ku li ser wan tiştekî giştî bû me hazir kir kitêb derket gelek şaşma piştre jî lê yek du ciya jî bawer dikim nivîsan got yanî xortikek bû piştre me rê me kitêb da dest lê kitêb baş derxist yanî ez jê kitêbê gelek qailim falan. Yekem tecrübe te ya editörü. Yekem tecrübeya min bû. Piştre wî dest pê çû beka hat li ser Kurda gelek lêkolîn dikirin carekê bi Celîlê Celîl û Ordîxan û Cemîle wan ve hevpêvînek kirbû bi Kurdî bû Kurdî wergeran de Tirkiyeyê dît Toplumsal Kurtuluş de ji şivan perwer bigire heta bi kesê din me tiştê wan werdigerandin û me çerçeveyek millî bû. Nivîsê Alî Firat çaxî an jê Müstahil min bi xwe Öcalan. amade dikir me hinek tevî sivik dikirin gelek belawela bîn dirêj bûn me aliyê heqûqî de jî hintin tiştin jê derdixistin ji bo wan jî dihat qedexekirin Ev jî wê çaxî jî Toplumsal Kurtuluşê çap dibin. erî bêhtir li wir belav bûn hê tiştek tune piştra tam wan demayê de halk gerçeğî bawer dikim dest pê kir falan lê Toplumsal Kurtuluş çikek wê hebû yani giraniyek wê hebû gelek avantajek yani deriyên gelekî baş ji bo me vekirin hem ji bo me hem ji bo derdora me ji derve gelek tişt dihatin weşan dihatin kitêb dihatin kovar dihatin ê ku postê me zerfê wan netavêtin me danîn wir dema ku polîs êrîş dikin me digot yani ya şikû dîtine yani ji bo ku nexin çerçeveyerê xistinê de postê hatiye vaj ev jî zerfa wê mesela gelek hevalê min wêro ji biraderek hatibû avêsta du got sala notî nizam kengê ez hatime tu yê odeyê de te derî ser me girtiye min kovar xwendiye bûya wayî bû gelek kesa Tuj bûyî? tiştê tuj hebûn mesela Kurdayetî de lê ez ne kesekî ideolojik tu cara jî wî çaxî heta carekê nîqaşek gelek mezin derket li Toplumsal Kurtuluş wan dixwest bibin partî Toplumsal Kurtuluş Hareketî digotin û digotin em ê bibin partiyek em derûdorek siyasî ne îdeolojîkin ama kovara me ku tenê vitrîna me yê herî muhîm ew e propaganda an jî partiyek din hêzek din nîşan dide ev nayê qebûl kirin Ev çi hêze? yani ew xebatê ku me dikirin yani digotin nasyonalîzma Kurdî li vir tê kirin işte vekeke nîşan didin bi tu awayî min jî digot yani ez ne ji bo siyasetek mana ku hûn bi kartên hatime vir ez ji bo Kurdayetî hatime min dixwest rojnamegerî bikim teklîf ji we hat ez jî hatim vir ekîn beletenc kî kovarek akademîk bû hê doxtê xwe de Ezîz Nesîn û Yalçın Küçükwan qerar dabûn ez koordinatörê wê jî bûm çend jimarê wê jî derketin û baş jî bûn wekî din kitêbê din işte Kürtler üzerine tezler çend kitêbê din falan me derdixistin kitêb jî elaqe didîtin min çi qebûl nekir dîse didanîn ber min gerek di
ji hemû nivîsê ku tu amade dikê tiştê ku tu amade dikê kovartê qedexekirin gerek bi yazîştirî min hûn destpêkê bersiva xwe daye hûn dixwazin wisa nexwazin. Mesela carekê ji Diyarbekir grûpek Faysal Dalû wan organîze kiribû gotin em dixwazin bên li Enqera zimanê çi ye çîroka Harold Pinter bilêzin û bi Tirkî bû ne Kurdî jî hayê yani ji xwe Kurdiya wê ne piştre Kurdiya wê ba Kurdî bû Tirkî tam nayê bîra min yanî li astê awayekê me cî ji warê çî kir hatin me ew derûdora Kurda tev de kom kir hemû mebûsê ji İbrahîm Aksoy heta Üçaxî SHP bû İbrahîm Aksoy Muhiyettin Mutluê ANAP bû Şerafettin Elçî hat çend kesê din hat tam navê wan nayê bîra min li ser wê min xeberek çêkir di sê rûpel li gel fotoyê lîstikê û ji Şerafettin Elçî Muhiyettin Mutlu di toplumsal kurtuluşê de dîtina wa me wergirt li gel fotoyê wa me da yekem nû çêbû bota na yekem ez bawer dikim werger bû an aram bû an ewa celîla bû tam yekem nayê bîra me di arşîva me daye gerek lê binerim wê gelek ji aliyê ve reaksiyonek pir zêde çêbû gotin em şanek sosyalîstin çepin ji Enqera İstanbolê grûpek wan hebû hatin civîn çê dikirin ez jî sekîne min guhdarî dikir çawa mebûsekî ANAPê beşdarî çalekê divir de yanî bipeyvêt kovara me de yanî ji min got yanî ev kovarek e tu em rojnamegerî dikin yanî em neçûne meselê wî ye partîtî hizbî yan jî propaganda wî siyasî nekiriye herî li ser lîstikekê bernameyekê lîstikek ku ev me ji her kesî bêhtir alaqadar dike ew jî hatine qîmetê vê wekî xeber wekî rojnamegerî qîmetê vê heye ku mebûsekî ANAP pê lîstikek wisa temaşe bike û fikra xwe li ser bêjî û ev fikir jî fikirên pir însanî ne yani pir normalin yani tiştekî ku em li dij derkevin tune û neheqî dikin ev meriv tev de jî dostê Yalçın Küçük'ün wan em pêdan nas kirin yani wisa her tim nîqaş dibû me gelek cara me li ser mesela Kurdî me nîqaş dikir me li hev nedikir wî fikrê min pir di çarçoveyek millî de digot tu milliyetçî digot Kürt milliyetçisi tanıdım ben işte Kürt milliyetçisi an jî digot carna digot en sağcı yani normal arasî ez yani wek kültür bigiştî çep ne çepekê jî dibînim lê ew jî digot yani neb dilê wa bû wisa dewam kir û gelek tişta de piştre min gelek cara müdaxelî nivîsê wî dikir tiştê gelek xelet dinivîsandin mesela li ser Kurdistana başûr li ser tiştê din dijminatiyek pir xirab dikir bêmane dikir em jî me digot yanî Kurdistana başûr her çi dibe bila bibê dawiya bi dawî marûzî gazên kimyewî bûye napalma bûye bi dehan sala 6-7 salî mücadeleyek waya ser piya heye yanî ew alaqa ku em ji bo Filîstîn ji bo tevgerên ku em nizanin welatê wa di xerîtê de nîşan bidin Latîn û nizam çi bo cîranê xwe çima em nîşan nedin ez tenê mesela Kurdistana başûr ne ji ber ku ez helbet Kurdbûna min gelek giring e bo xwedî derketina wê lê wekî din jî ez normal ne Kurd jî bim ez ê hurmet nîşan bidim yani ber ku tiştekî wayî belox ku tu dijayetiyekê bike tune yani tevgerên terorîstî nînin li mafê xwe dixwazin xwedî derkevin dixwazin bibin xwediyê welatê xwe xwediyê mala xwe û em vê diparêzin ji bo her kesî însan wek hev bine gel me ji bo wan jî gerek ev wek hevî hebe werhasil hêdî hêdî gotin em dibin tevger û nizam çi an tê heyekî her carekê yazî işlerî müdürlüğü didan ber min an jî işte partî em ê çê bikin di navê de jî bigire goz her du eşnar teklifa guptar dahatiye kirin diyar her tim esas berê te ya bidin derva ya pêşe te bigirin erê têkiliya wî û beşikçî hebû yan jî çawa bû têkiliya wî beşikçî pir baş bû her tim pesnê beşikçî dida lê beşikçî her tim li ber li hember wî mesafe bû me behs jî dikir beşikçî re wisa dikê û çima
lê beşikçî gelek onore dikir her tim û ez bawerim jî hez jî dikir lê beşikçî li hemberî wî gelekî bêhtir Ne hezkirineke dil muqabilî dile. ne wisa bû ji xwe beşikçî kesekî giran e yani ne wisa Hiç şîret dikirin Beşikçî bi taybetî di derheqê Yalçın Küçük'te? detay pir nayên bîra min ama yani me gelek caram sert peyivîn me dike hocam ev galete yani ev mafê ji bo her kesî tiştek ku tu parêzî ji bo Kurdistana başûr dixwaze bike dijî me yani tiştê wisa nabe şerafettin elçîre ez çend cara peyivîm yek du cara got tu şerafettin abî bigeran bilam em bên bahev çend cara wisa taladînan çend birin xwarinê li wan dera pir bi balans peyivî yani pir bi hürmet peyivî yani kêm asê tiştekî wisa zêde belox ku meriv bêje ya ev çi ye falan nedgot herhalde ew hesasiyetê şerafettin abî wan li ber çav digirt lê dema nivîsê de van tişta gelek cara bi şerafettin abî jî ya me got ev tamam em tên bahebûn zam çi tiştekî dibêje tamam tiştekî din dibêje an jî problemê wisa derdkevin dawî min got stop ez nitalim werek min goz devjê berditim ora axîr bê tişta min karî bû ev bû teqrîben nêzîkî 2 sala emman qebûl nekir got nabe tu biçî yani rastî jî aliyekî bez heqî nexim qîmet jî dida yani qîmetekî zêde da min wî gelek mesele ew derdora we a siyasî çîk nedikir nedixwestin ez li wir bimînim wî ez yek nadikirin digot îşê xwe dam kezeteke Hemedava ev örgütçî ne nizamçî ne falan henekê xwe carna baş dikir pişt re min got na ez çîk nakim dît dema dît ku ez pir ciddîm û êdî venagerim êdî helwestek pir Bereva jî yani helwestek ku nelayıqîn insanekî normal bû nîşanda mesela mînakek bidim em bêjin ez nû derbasî malekê bûbûm got em wek diyarî tiştek wekî sobeyek tiştek dabû ew sobe bişûnde ji destend erê bişûnde ya tiştî wisa piçûk min jî got biraderê ku hatî min got hema betaniya ku miş sêrtê anî û nizam tiştek min got ez jê naxwazim te ji betenî jê ranî bû em tiş gelek tişt yani diyariyê wisa Başa hendik ma wexta me didê beşê de dîsa tabi mijar Yalçın Küçük e çi bû Yalçın Küçük bi nêrîna te ji bo tevgera Kurd ji bo Kurdan ez bêjim yani parantezeke çawa mebesta wî bi te çi yani niha li ser medya sosyal tabi gelek tiştên gotin ez tabi tişta ku min dîtî û difikirim falan ez nafikirim ku Yalçın Küçük destpêkê kêm asî dema ku min dîtî piştre çi bû gelek serpêhatiyê me yê din jî hene piştî ku êdiya şûr veqetiyan em belkî behsa wan jî bikin yani ji deverekê wezîfedar bû nizamçi ez wisa nabînim fikriyata wî ji xwe wisa bû yani digot eger Tirkiye mezin nebe ev gotin ew ye wekû qasî ku tê bîra min ê piçûk bibe yani eger em ji sînorên mîsaqê millî tavîz bidin ev sînorên ha jî ê tengtir bibin tengtir piçûktir bibin û eşkere dikir wî çaxî tevgera sereke wî çaxî jî gelek qîmet dida wan dîtinê wî yani du alî bû ev pêwendî ne yek alî bû wan jî awayekî din li meselê dinêrtin belkî rola wî gelekî mezin dikirin Yalçın Küçük helbet hez ji şikê dikir yani xwenîşandan pir jî hez kir gelek cara rola xwe û qenaeta min ê dijberê wî jî aynî tiştî dikin rola wî ji tişta heyî gelekî mezintir dikin mesela dikarî bû di her meselê de wî çaxî ji deman bi hev re jî wekî din jî dikarî bû ji bo ku balê bikişînê gelek cara tam bereva jî dîtina xwe nêrînek digot nêrînek din dikarî bû bêje û biparêze û ev neçe pragmatîst bû yani û pir hez dengdanê dikir ku deng bidê rojevê diyar bike bo wî tişta ku foxê rû bêhtir ew bû yani te çi gotiye çawa gotiye nizam çi gotiye
زێدە گرنگی بوان تشتانە دەدا ینی سالên ku êdî bingeheke medyayî jî ew ê pişta weredanîn jêla Kurdan ve wê demê hiç nîqaşek tune bû nava Kurdan da yani nava ez bêjim komak duş di nav da bû yan jî li Enqerê bi giştî di nava Kurdan da çapkirina kovareke bes jêla Kurdan ve yan jî me pir hewlda mesela berhem hebû li derve Mustafa Düzgün xelkê Dêrsimê bû ew jî pîr bû kovarek bêhtir Tirkî bû ama Kurdî jî Kurmancî zazakî jî tiştê di kovarek gelek baş bû hêj ji marê li ba min hene heta niha jî bixwe heta min nav kovarê ku derketî de yekşêherî baş bû min bi awayekî xwe gihandiye pêwendî pêredanî me jûr jî ji nivîsê wê jî îstîfade dikir hin ji toplumsal tuluşekîn beletenciyê din de me çap dikirin mektûbê biçe ez gişt min hena evrêm telefonê me got ev kovar we em li vir derxin em derû dore çê bikin got em li bendî şte guhertina qasî ku tê bîra min em berdî guhertina qanûnê em ê ji bên vegerin em bi xwe em dixwazin derxin kovarê li wir duê navê de weşanxaneyek û berê ew kes ji li derdora toplumsal kurtuluş û lêjê veketiya bû karê pazarlama dikir bazara kitêba dikir got ez dixwazim weşanxaneyekê ava bikim were em bi hev re ava bikin min got tamam ez çûm bi navê wektekî weşanxane me ava kir ez berpirsê wî giştî bûm Şirkî wî bûyî jî yani be hev re ava kir şîrîk nebûm got şirîkatî jî lê zêde dewam nekir tam di dema weşa teqrîben dor 20 kitêba re me çap kirin kitêbê li ser Kurda jî me çap kirin duê navê de biraderek ji Stenbolê hat Enqera biriya çend nasan xeber ji min re şand em dixwazin bo meseleyekê bipeyvin em hev bibînin em vê bihêlin navê wî Ramazan Ülek bû Ülek erê me bi hev re jî nas kiribû sala çûyî li Mêrsînê ji bo rojnamegeriya Kurdî kesekî ku navê wî gelkî derbas dibe çiqasî îro hemû keve gelek kesan ser navê hinekên din jî bê hesibandin em hatin dawiya beşa pêncan jî em ê di beşa bê da hêdî xwe babêjin Stenbolê jî sohbeta me ya digel Evdula Keskin di podcasta westa da berdewam dike em gêştin dawiya vê bêşê nav xatire we